Bawer ke serê du beranan di yek beroşekî de nakele birako. Lê gelo pêşniyara te çi ye? Pêşniyara min şer e. Em ê biceribînin. Şervanê min û şervanê te li vê meydanê di nava her kesî de wê bi hev re şerekî dijwar bikin bê ka kî serkeftî ye. Baş e. Bahoz! Gunikê wî deh kêlû ye. Bager! Bêhna gotê dibe ku bager ji tirsa xwe de gû kiribe. Hay ji xwe hebe bê ka tu bi kê re dipeyivî. Ez bênî. Bager ne li vê derê ye. Bager li ku ye? Li kerxanê ye, min şand pey. Memkê wan çi mezin in. Gelo destê xwe bidin wê pê bihese. Wekî sêvan e. Werin sêva, werin sêva, werin sêva. Xewna min pir xweş bû. Pir xweş bû. Xalê Cemîl ez şandim vê derê. Got bila ew bênamûs were Ez ê vê serê derê. sibê bi wî re biaxivim. Lê ji xwe bûye sibe. Li benda te ne. Rehetî ji destê we tune. Gelo bi rastî jî kîrê te 6 metre ye. Dibêjin ku tu kîrê xwe li nava piyê xwe badidî. Ji yê kerê dirêjtir e. Ji her tiştî bawer neke berxê min. Gelo tu ji çi bawer dikî? Ji du tiştan. Du tiştên jê bawer dikî dikarî ji min re bêjî? Ez pir meraq dikim. Yek kirin û yek ji mirin e. Te çi goyî dixwar ku tu di nava şervanan de bûyî? Tu bûyî bênamûs û mayî di ber me de. Ku bênamûs bûm tu şer bike. Meger. Meger. Kal şervanan binêre. Dikarî wan rizgar bikî. Bi yek şûrekî dikarî dawî li vî şerê bînî. Here û bûyî şeş mîtroyê xwe bi kute wê hewtî. Rimê xwe di qûnê de bade. Nizanim hûn çima ji her tiştî bawer dikin. Kîrên 5 metre û nîv e ne şeş e. Min bi van çavên xwe dî ku şeş metre ye. Tam şeş metre. Rastî dibêjî. Bi telaq. Ya melekê tawus. Ya Xwedê. Ez nêzîkim devê we jî. Ez nêzîkim devê we. Mîzke devê min. Tu extiyar î, wisa nabe kalo. Te got mîz nakim, tu zanî xortê hêja. Lê qet nebe vî gopalî bikute min. Bikute xorto. Xalo kasik dirbelo.